Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 91. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendik nû. Lê belê ev benda he, ev behsa he ne bi timî cuda ye ji ya ji beriya vê, hema bîje dewama wê ye. Bêje çi? Babu fadli recaî. Ev bêşa he li derheqê fazîleta xêra hûvîdariyê de ye. Ka mû çawa, mû çiqa mû hîvîdar be himberî rehma Xwedê û himberî bexşandina wî û mexfîreta wî, ka ev çiqa tiştîk baş e, tiştîk bi xêr e, fazla ve çi ye? Qal Allahu Teala, îxbaran anil abdis salih, dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike Îmam Newewî, dibêje Xwedê Teala Celle Celaluhu hûrî gotke ji devê ebdikê xwe yê salih, Ji devê pêxember ji ebdikê xwe yê salih li tarîxê de dêrûkê de hûrî gotiye. Wî ebdê salih gotiye çi? Gotiye we ufewwidu emrî îlallah înnallahe basîrun bil îbad feweqahullahu seyyiatî ma mekerû. Gotiye çi wî ebdê salih? Gotiye we ufewwidu emrî îlallah. Me îşê xwe hewaleyî Xwedê kiriye. Me xwe xwe spartiye, xwe sparandiye Xwedê. Min xwe îşê xwe hewalê wî kiriye, ew çi bêje ez ê wê bikim û ew li derheqê me de çi teqdîr kiribe ez ê bi wê razî bim. We ufewwidu emrî îlallah. Înnallahe basîrun bil îbad. Bêguman Xwedê Ebdên xwe spehî dibîne, gelê gelê spehî dibîne, yanî ebdên wî ne ji wî ne veşartîne ko çi bê serê wa û çi bikin, niyeta wa çi be, hemiyê zane û hemiyê dibîne. Feweqahullahu seyyiati ma mekeru, Xwedê jî ew ebdê xwe yê salih parast ji çi? Û ji hîl û dolabên, ji hîl û pîlên dijminên wî. Feweqahullahu seyyiati ma mekeru, ew nex ew zerar û û nebaşiyên dijmin bidin bikînin wî û bi hîl û pîla Xwedê ew ebdê xwe yê salih û hemiya parast. Yanî heçê xwe hewaleyê Xwedê bike, îşê xwe hewaleyê Xwedê bike, bîje ew çi bîje ez ê wê bikim û ew çi derheqê min de teqdîr kiribe teqdîr bike ez ê wê qebîl bikim, Xwedê jê hoş wî hebe. Em ji wê hûrî fêhm dikî. Em guhayê hedîsa 441 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu an Rasûlîllahî sallallahu aleyhî ve selleme, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku hûrî gotî, Ennehu qal, Qal Allahu azze we celle, Rebbil alemîn celle celaluhu hûrî got. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam neqlê ji Rebbê xwe dike. Ji Rebbê xwe digire vê ewa he, vê hedî, vê peyva he û ji me re dibêje. Jê re dibêjin hedîsa qudsî. Ew hedîsa ku Pêxemberê Xwedê bêje Xwedê hûrî gotiye. Lê belê ne ji ayeta Quranê be. Bica Xwedê gotiye çi? Ena inda zannî ebdî bî we ena me'ehu heythu yezkurûnî. Wallah wallahî wallahî lallahu efrehu bi tewbeti ebdihî min ehedikum yecidu dalletehu bil felat. Em heta wê dê tercûme bikî, dibêje bê çi? Ena inda zannî ebdî bî. Ebdê min min çawa nas bike, ez ê welî tevgeriyê pê re bikim. Yanî li derheqê min de çi zannê bibe, ez ê wey zanna wî muamile pê re bikim. Bîje Rebbê min Xefûr e, Rehîm e û bexşandina wî pir e, rehma wî pir e, yê min efû bike. Min hûvî ji wî heye. Ha, hûlî bêje, ez jê wey wî pê re bikim. Yanî ez dig nik zanna ebdê xwe me li derheqê min de. Ew çi zanê li derheqê min de bibe, ez ê welî tevgeriyê muamilê pê re bikim. Bije em ji vê çi fêhm dikî? Mû li derheqê Xwedê de hêvîdar be, bi umîd be û wenî. Mû umîda xwe ti ca hêviya xwe ji wî nebire. Xwedê jî welî muamelê ma re bike. Ve ena me'ehu heythu yezkurunî. Kû de min zikir bike, bîra xwe min bîne, ez li wî me. Kengê bîra li kengê çi wextê de çi derê ew bîra min zikir bike, bîje Allah, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah yanî min bîra xwe bîne bi awakê ez li cih de li nik wî me û îmdadê ji min bixwaze ez ê cih de bibezim îmdada wî. Wellahî, vêca Rabbul Alemin sond dixwe, bêje Wellahî ez sond dixwim, Lallahu efrehu bi tewbeti ebdihi min ehedikum yecidu dalletehu bil felat ve men teqerrebe ileyye şibran teqerrebtu ileyhi zira'an. Bêje çi Xwedê Teala Celle Celaluhu bêje, Xwedê Teala welî ji toba ebdê xwe memnûn dibe, welî keyfxweş dibe, welî razî dibe ji toba ebdê xwe wexta ebdê wî tobe kiriye. Çawa li çûlekê de, deştekê de yekê ji hewe heywana xwe winda kiribe, vêca ew çiqo mesela ava wî, xwarina wî jî hemî li barê wê heywanê de be, li wê devê de be em bêjî mesela, vêca deva xwe winda kiribe û hîviya xwe jê birîbe, wextê ku vêca deva xwe bibîne, Yanî deva xwe rastê bê, welî deva xwe wandakirî bibîne ku çiqo keyfa wî ebdê tê, wî însanê, wî mirovê tê, wextê ku ebdikê gunehkar ji deriyê Xwedê dûr ketî, ji dergehê Xwedê dûr ketî, tûbe bike, bifitile bal Xwedayê xwe va, Rebbê xwe va, Xwedê jî bi vê welî keyfxweş dibe, weke wî yê deva xwe wandakirî Pişt re dîtî çiqa keyfxweş dibe, ev jî welî bi toba ebdê xwe keyfxweş dibe. Ve men teqerrebe ileyhi şibran, ileyye şibran teqerrebtu ileyhi zira'an. Kesê bûstekê, şibr mana bûste, kesê bûstekê xwe nêzîkî min bike, dev min vo bê, teqerrebtu ileyhi zira'an, ez ê gazekê, gaz, Nêzîk teqrîbî 6 santîma ez ê ew qosê xwe nêzîk wî bibim. Yanî Xwedê hêcet e û ku mo nêzîk mo xwe nêzîk wî bike, mo dev wî vo biçe û ew jî nêzîk mo bibe. Ve men teqerrebe ileyye zîra'en kesê ku gazekê xwe nêzîk min bike, dev min vo bê, teqerrebtu ileyhî ba'en ez ê qulaçekê Qulaçekê hing di mila û nêzîk wî bibim, xwe nêzîk wî bikim. Ve îza eqbele îleyye yemşî, heke berê xwe bide me û bi rêva bê, bi rêva yanî bi ser lingo berê xwe bide me, yanî bi rêva çanê, eqbeltu îleyhî û herwîlu, ez ê bi bez, ne bi rêva çana normal, ez ê bi bez û dev wî va biçime. Yanî Xwedê hêcet e û yanî. Û hêcete ku mo bifitilî bal dergehê wî va, mo xwe nêzîk wî bike û daqene ew jî mo qebîl bike û vê razî ye û ew jî xwe nêzîk mo bike. Me'nen muttefequn eleyh, ev hedîse he muttefequn eleyh yanî Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine li kitêba xwe de. Ve hâzâ lafzu ihda rîwayatî Muslîm ve teqeddeme şerhuhu. Fîl bab qeblehu behsa vê yanî şerha vê hedîsê yanî îzaha wê ew behsa ji beriya vê de derbas bûye. Ve ruwiye fi sehîheyn ve ena me'ehu hîne yezkurûnî bin bin nûnî we heçku me cî gotî yanî heta yezkur nexê heythu yezkurî ne mana heythu yezkurînî hîne yezkurînî yanî wextê ku ewî bîra xwe ez anîme Ez jî bîra xwe wî bînim. Ez hingê el cem wî me, el nik wî me û yên di kelîme bi du awaya hate xwendin, Heythu yezkurûnî, ku li kû de min bîra xwe bîne, el wê de me, ku kengê bîra xwe min bîne, el wê de me, el cem wî me. Belê, em guhê hedîsa 442. Ve an Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma ennehu semi'en nebiyye Qeble mewtihi bi thelatheti eyyamin yeqûl, Ji Cabirê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Ji beriya wefata Pêxemberê Xwedê sê roja me ev hedîsa he jê seh kir. Pêxember hûrî got, Ji beriya wefata xwe sê roja. La yemûtenne ehedukum îlla wehuwe yuhsinu zanne billahi azze we cel. Ê manet yek ji hewe nemre Û wextê ku miriye, yanî nîzîk miriya mirina xwe, mutleqa bila zanna spehîl derheqê Rebê xwe de bibe. Bîje Rebê min rehma wî pir e, kerema wî pir e, mîhrîbaniya wî pir e, bexşandina wî, efwa wî pir e. Û yê me efû bike. Nêzîk welê yanî wextê em bijî nav serê xwe bê însan an ket nexweşêk giran yanî zan bi vêca mirîn mirin nêzîk e bila mutlaqa husna yanî zanna spehî husnu zanna spehî bi derebe derheqê Rebê xwe de bibe û husnu zannê li derheqê wî de bike. We heşku me gotî ha la yemutenne ehedukum bila yek ji hewe nemire îlla wehuwe yuhsinu zanne billahi azze wecel inceq çawa bimire Li derheqê Rebê xwe de husnuzan husnuzanna wî heyî. Yanî bîje Rebê me Gafûr e, Rehîm e, Kerîm e, yê me efû bike û hîviya me derheqê wî de heye. Bilo welî bi wê ser wê fikrê, ser wê zannê, ser wê fikarê dev min rêva biçe. Pîşiya mirina xwe sê roja Pêxemberê Xwedê hûrî digota. Em guhayê hedîsa 443. Ve an Enesin radiyallahu anhu qal, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, Ji Enes hatiye neqilkirin, dibêje min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digota, Qal Allahu Teala, Xwedê Teala hûrî gotiye, ev jî hedîsa qudsî ye, Pêxemberê Xwedê ji Rabbê xwe neqil dike, gotiye çi Rabbil Alemîn, Yebne Adem, înneke ma de'ewtenî we recewtenî ğefertu leke ala ma kane mînke we la ubalî. Gotiye çi Rabbil Alemîn, Yebne Adem, ey kurê Adem, ey insano, insanno, înneke ma de'ewtenî we recewtenî, heta te dua dikî, Tu bondikî me û weraca û tenê tu hîviya xwe bi min va girê didî, tu hîvîdarî himberî rehma me, kerema me, mexfîreta me, xefertu leke, ez jê te bibexşînim, ez jê te mexfîret bikim, efû bikim. Madem ku tu tu bondikî me, tu dua dikî, tu dibêjî ya Rebî min efû bike, tu hîviya xwe bi min va girê didî, bi rehma min va, ez jê te bibexşînim, efû bikim, ela ma kane mînke, te çi kiribe bila te kiribe. Te çi kiribe, te çi ji te sadir bibe, te çi xwe guneh kiribin, ez ê te efû bikim. Wela ubalî, ez lê jî nanêrim. Ku yanî ez hîç ehemiyetê jî nadimê. Ev ya ev xwe guneh kiriye. Na, ez nanêrim, ez ê te efû bikim. Ya bne Adem, ey kurê Adem, lew belegat zunubuke enane semai, thumme stagferteni, gafertu leke wela ubalî. Lew ya ya ibne Adem, ey kurê Adem, lew belegat zunubuke enane semayî, gunhên te tijî dinyayê kiribin ço inî guha bin ezmano. Yanî tijî dinyayê guneh te kiribin heta û guhayê ezmana, guhayê asîmana û thumme stexfertenî, piştîngê te hûviya û taleba xwestina mexfîretê ji min kiribe, Te bijî ya Xwedê ya Rabbî te me efû bikî ji dilê safî xefertu leke ez ê ji te re ez ê te bibexşînim û gunha ji te re efû bikim wela ubalî ez ehemiyetê nadimê ena ji min efqa guneh kî ez ê ço efû bikim ez nabêjim wê. Ya bne Adem inneke lew eteytenî bi qurabil ardî xetaya ya ya îbne Adem ey kurê Adem Heke tu tijî dinyayê, tijî rûyê erdê xeta û guneh û sûc sûcava sûcava bêyî huzûra me, thumme leqeytenî la tuşrîku bî şey'en lê belê tu bêyî huzûra me te ti şîrîk ji min re çênekirî, le'eteytu bi qurabiha mağfireten ez jê tijî wê dinyayê bi mağfireta xwe Mexfîreta xwe va bê me bal te va. Yanî ti şîrîka ji min re te çênekî bî ti ehlê tewhîdê bî. Ti bijî Xwedan Xwedanê min yêk e û xweyê vê alemê ew e û ew rehma wî jî heye û ezabê wî cehnema wî jî heye. Vêca te şîrîk ji min re çênekirbe ez yanî ez ehemiyetê nadim vê ti tobe bikî ji dilê safî û Hîviya mexfîreta efûkirinê ji min bikî, ez ê efû bikim, ez lê nanêrim. Belê, em guhayî serê bêşik de bêşa çi Babul cem'î beynel xewfî wer reca. Lê belê em ders vê behsê nekî xweş û birên delal, bila dersa me li vê dê bisekine, heta dersik ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.